Sadullah Aydın, Doğru Haber. Heyf muhakkak ve bêgirtin û tehrîbkar be. Operasyona heyfgirtinê ya berxwedanê muheqqeq e û wê ji bo çeteyên Siyonîst tehrîbkar û wêranker be. Hemû nîşane û îşaret bi taybetî beyan û helwestên zelalên Cumhuriyeta İslamî ya Îranê, mesulên Hizbullah û Hamasê û berpirsên berxwedanê yên di merciya qerardariyên de ne, nîşan didin ku operasyona heyfgirtin û tolhildana berxwedanê muheqqeq e û ew ê pir dijwar be. Ev çeteya terorîst ku duhovîtî û wehşetê de tu sînoran nas nake, tu nirx û hêjayên exlaqî û însanî pêre tune ye, jin û zarokan qetil dike, ji ber vê yekê tu heqên hebûna çeteyên terorîst tune ye. Tu car bawerî bi welat û pêkhateyên ku ji vê çeteya terorîst re dibêjin dewlet, heqê dewletbûna wî diparêzin, behsa çîrokên çareseriya du dewletî dikin nayê. Berxwedan êdî bi wan bawer nake û îtîbarê nadewan. Birêbertiya fermandar û kumandarê qehreman Yahya Sinwar, Hamas û hereketên dinên berxwedanê yên Filistînê, helwesta xwe ya li hemberî çeteyên Siyonîst ji her dem û wextê zelaltir eşkere kirin. Aniha armancek tenê ya berxwedana İslamî ya Filistînê heye, ji bo rakirina ji holê ya çeteyên Siyonîst û serî tewandina Siyonîstan, da ku ew axên ku bi zelîltî îşgal kirine terk bikin û birevin. Hamasê tiyatroya hevdîtin û müzakereyên aştiyê û agirbestê ya şeytanê mezin Emerîka û müttefîkên wî êdî qebûl nake. Lewra Hamas dizane ku Emerîka û müttefîkên wî tenê ji bo rejima Siyonîst dem wextê bi dest bixe müzakereyan tînin rojevê. Ji teref Hamasê ve hat îlan kirin ew amade û hazirin ku tevlî operasyona mezin a ku berxwedan wê bide destpêkirin. Hizbullahê jî ji bo roja mezin hemû ofîs û baregehên xwe yên siyasî û eskerî ku nav nîşan û adresên wan dihatin zanîn vala kir. Niha ji bo operasyona mezin hatine kêliya dawîn. Nasrallah destnîşan kir ku muheqqeq wê operasyona heyfgirtin û tolhildanê bikin û ew ê dehşetek mezin bînin serê Siyonîstan. Cumhuriyeta İslamî ya Îranê bi rojanek û tetbîqatan li pey hevdû li dar dixe. Ji bo bihêzkirina parastina esmanî ji aliyekê ve ji Rûsyayê çekeyên pêşketî dikire, ji aliyê din ve çekên nû çêkirine li yekîneyên eskerî belav dike. Ensarullah, komên berxwedana İslamî ya Iraqê, hereketên alîgirên berxwedanê yên li Sûriyeyê û heta komên çekdarên li Ürdün û Behreyinê jî di nav tevgereke mezin de ne. Rejima Siyonîst aniha di nav xof û tirsek mezin de ye. Digel hemû hewl û sozên piştgirî û parastinê yên Emerîka, welatên Xerbê û rejimên Ereban ên müttefîk û tevî keştiyên şer û teyareyan, rejima Siyonîst dîsa bi tirs li benda operasyonê ye. Medya Siyonîst weşanê dike û tê gotin, li herêmên hatine îşgalkirin Siyonîst di nav xof, tirs û hilweşîneke ruhî de ne. Xelq ji tirsan erzaq û sotemeniyê sitoq dikin û xwe di malên xwe de girtine. Ji tirsan û ji bo her tiştî ji bîr bikin Siyonîstan xwe li alkol û maddeyên tiryakê girtine. Hemû civînên eskerî û siyasî êdî dibin erdê de di sitargehan de eldar dixin. Belê, her roj bi vî rengî bi dehan xeber di medya Siyonîstê tên weşandin. Ev komên tirsonek ku hewlê dide kuştina zarok û pîrekên bêparastin wekî serfirazî nîşan bidin, bi îzna Xwedê wê li hember hêzên berxwedanê têkevin nav mexlûbiyetek mezin. Wê Emerîka jî nikaribe ji heman mexlûbiyet û têkçûnê wan rizgar û xilas bike. Pêvajo û merhaleya ji rakirina holê ya Siyonîstên çete wê bê destpêkirin. Wezîfa me mislimanan, dostên Filistînê û her kesên ku wijdanê wan hene li hemberî qirkirinê ji bo serketina berxwedanê dua bikin. Bi her awayî tevkariyê li berxwedanê bikin. Destekê bidin berxwedanê. Guh nedin merkezên fitneyê yên ku dixwazin berxwedan, hêzên berxwedêr û rêberên berxwedanê sûcdar bikin. Divê hemû misliman li hember îtîfaqa xaçperest û Siyonîstan têkevin nav wehdet û yekîtiyê.